Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser serjimêriya awarte ango amara awarte ku di sala 1962 an de li dijî Kurdan hatiye encamdan ji aliyê Rejêma Sûriya wî demî ve niha birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Birêz Mihemed Seîd dembaş eger tu bi kurtî vegerê mêjûyê vegerên sala 1962 an di wir de çi çêbû ew serjimêriya awarte çawa hate encamdan, çawa bi rê ve çû, mebest ew jê çi bûn? Dem baş. Piştî ku yekîtiya rejîma Sûrî û Misir çêbû di 1958 de, malûm e wê çerê rejîma Sûrî û rejîma Yekîtiya Cumhuriya Mutehîde a ku ava kiribû. Wê çaxê biryar derxistin karê siyasî qedexe kirin li temamê partiyê siyasî di Sûrî. Wê çaxê kê refid kir bawerî pê neanî û nexwest bi cî bike, partiya me jî 57 de 1957 de hatibû damezrandin. Partiyê ev biryar refid kir û Hizbê Şûî jî refid kir. Partî qiyada wê hat girtin û ket hepsê û la gelekî astengî bi serê wan dihat. Piştî ku îca înfîsal çêbû, hukmê înfîsal, malûm e wê çaxê tertîbatin hebûn hatin danîn ku bêjin bê Sûrî dixwestin Kurda îstixdam bikin di Tirka de, di cînê din de. Ema li Sûrî de çênabe ku Kurd bêjin bê mafê me heye. Hukmê înfîsal de îca ev biryar derxistin di 1962 de îhsaek çêkirin di dirokê de lazim e rîcanê ku şekilandin giştik ji rimûzê ê rejîma înfîsal bû, ê xerab bû, ê şofînîzm bûn. Îhsaek çêkirin zêdî 300,000 Kurd ji cinsiya wan hat kişandin. Yanî nasnama ji wan hat kişandin. Yanî ne ku wela berê ne bi nasname bû. Hineka jê leşkeriya Sûrî kiribû, hineka jê qûçanê hîn di wextê Fransawî de li cem wan bûn, hineka jê Tev li tev dîgişî 300,000 Kurd nasname ji wan kişand. Ev 300,000 birêz Mihemed Seîd ji bilî yê ku her bi yekcarî nedanewe ev ji wan bi tenê hatine vekişandin. Belê 300,000 evaya ê ku navê wan kirin ecnebî. Belê. Û zêdî 75,000 kes jî ew ê ku man bi navê mektûm yanî ne navê wana di ecnebî derket û ne nasname dan wana. Belê. Ew jî li ser wana zêde bû. Ê evana heta nema karîbûn li otêla razê li cîkî, nema karîbûn ji xwe wezîfeyê bikin, nema karîbûn xwendina xwe temam bikin. Yanî zehmetîk pir aloz ser serê serê vî miletî hat piştî ev biryara wan î qirêj ku nêzîka 350 40,000 375,000 40 400,000 kes ji Kurda hat bê nasname man û ew milete ya jî îcab zêde bû yanî jimar giya gelekî jimar giya ser 600,000 nebe. Yanî piştî çend salekî îca di 1964 de biryara navê Islah Zîraî çêbû, hatin îca erdê Kurda hîzama Erebî xwestin bi cî bikin. 42 gundê Ereba ava kirin di mentiqeyê de û 10,000 donim erd ji Kurda stend dan wan. Baş e. Yanî bi rastî me'sak e bi serê miletê Kurd e. Birêz Mihemed Seîd di vir de ez dixwazim tu armancên rejêma Sûriya wî serdemî tu bidî xuyakirin ji ber çi ev nasname ji Kurdan vedikişandin dixwest we derbike ji Sûriyê dixwest we bijin Kurd netewa Kurdî bi yekcarî nehêle li Sûriyê çi armancên sereke di vê proseya rejêma Sûriya wî serdemî de hebû? Zade armanca wan ê ku hişt bê tercumandin. Ew dabitê wan î Mihemed Teleb Hilal gava ku di 63 ya di dabitê Ebdî Siyasî ku ew kurasa xwe derxist li ser Kurda. Yanî armanca vê rejîmê û bêtir îca bi taybet piştî rejîma Be's jî hat ev tiştana tesbît kirin. Mihemed Teleb Hilal di kurasa xwe de xweşik diyar kir û divê em karibin mentiqa Kurdî em vala bikin ji Kurda, divê em karibin Erebê xurt qeheh bînin dewsa wana, divê Kurd menehiya iqtisadî em şerê wan bikin, divê em wan newezifînin, heta em medresa ji wan re ava nekin, heta şiyûxê Dîn divê ji nav Kurda çênebin ji bo ku tesîra heta mesela dînî dûrî wana bixînin. Yanî armanca wê rejîmê ku çilo karibe Kurda di nav xwe de bidewibîne û nehêle ku rokê ji roja Kurd karibin serê xwe hildin wek Kurdistana Iraqê ku çaxê şoreşê jî dest pê kiribû û Stêrka cenabê Serok Barzanî li çarnekarê Kurdistanê û li dinyayê bela bûbû ku rêberiya mafê miletê Kurd dike. Rejîma Sûrî taybet gelkî hesab jê dît û xwest ku karibe vî plana xirab derheqê Kurda diçêke karibe Kurda gelkî zayîf. Baş e Birêz Mihemed Seîd vir de eger tu li ser rola Bizava Rizgarîxwaza Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî bisekinî, helwêsta we çi bû û ti karvedan li hemberê van pîlanên ku hatine cîbicîkirin ji serjimêriya serjimêriya awarte di heman demê de ew hîzama erebî, zinar erebî ya ku Mihemed Teleb Hilal cîbicî kirî. Çi karvedana we li hember wê hebû, çi kirin wî demî? Tevgera Kurdî bi taybet partî û miletê Kurd. Bi rastî ji te re bêjim miletê Kurd berxwedaneke gelkî hêja kir û ma bi erda xwe girêdayî û û partiya Kurd di Sûrî de xizmeteke pir hêja kir ku miletê Kurd bi bi mafê wî girêde, bi netewiya wî girêde. Em bi feqîr bin em ê bimînin feqîr bes em erda xwe bernadin em ê Berxwedana xwe bikin. Em ê karekî pir hêja kir û wextê ku zinara erebî xwestin tetbîq jî bikin, qiyada partî giş hat girtin bi sebebê beyana ku hat derxistin ji cemî'ê ruesa we milûk li ereb û sîfaratê dinyayê tevdî gava ku wê çaxê partî bela kir li sîfareta qiyada partî hat girtin bi sebebê vîza xuta a vê zinara erebî. Me gelekî li ber xwe da û berxwedana me jî qenaeta min de cê serhildanê û cê şehnaziyê yî û gelekî me karîbû hîfaz ser xwe bikiraya, erd ji me stendin em feqîr şixulîn. Em wezîfa newezifandin em me karê bi dest kir. Me karê hemî hemalî kir û me necarî kir û me heda hemî şixulê din miletê Kurd kir û xwendina xwe jî berdewam dikir. Û bi nefs el-weqt jî kê yanî li netewiya xwe yê Kurd gelkî mixatab. Baş e birêz Mihemed Seîd te got yek ji mebestên sereke rejêma Sûriya wî serdemî ew bû ku navçeyên Kurdî ji Kurdan vale bike. Nerîna te ew plan e ku rejêm di sala 1962 an û 64 an de darêştî çi demekî cih bi cih bû? Ez benê di qenaeta min de rejîma Sûrî tev ku ji aliyê aboriyê de tade gelek li Kurda kir, yanî 10 milyon donim erdê Kurda musadere kir. Nasnama wan musadere kirin, nema karibin ji xwe karekî û şixulkî ê resmî di dewletê bikin. Tev li tev dî jî. Berxwedanek xurt û Kurda ma bi erda xwe girêdayî û û meşrû'ê wan feşilî di armanca wan î sereke de ku dixwestin erdê vala bikin û Kurda jê bihecirînin di wê armancê de feşilîn. Belê. Lê mixabin lê mixabin Apoçiya hat ew meşrû'ê wan tefîz kir. Mixabin Kurd hecirandin, Kurd kuştin, Kurd çola xistin. Tiştê ku rejîma Sûrî dixwest bi cî bike, 50 salî nikarîbû bi cî bike, Apoça bi cî kir. Li gorî li gorî gotina te heta sala 2011 jî pîlana rejêma Esed ser nekeftibû weke tu gotî feşel anîbû. Na, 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 na bi ser neket, na, bi ser neket. Piştî 2011 dema ku PYD, Baskê PKK, desthilatdariyê ji rejêmê wergirt, ew pîlan cih bi cih bû. Heta çi radeyekê heta niha cih bi cih bûye bê nerîna te? Wala texmîna me armanca a pîlana rejîma Sûrî tiştê ku dixewna de wan dît ku bi cî bibe Apociya bi cî kir. Yanî ez ji te re bêjim îro anha dîmografiya mintîqê hat guhertin zêdî 500,000 xortê Kurd bazdayîn ji derve ji ber Apociya. Ji ber ya wê wan bibin bikujin di Reqa û Dêrê û Mergeda û menatiqê Erebî de. Û ya ê ku ne wek wan nekiriba ya ê ku di wecê rejîmê jî rabûn ya kuştin ya girtin ya ji ber wan reviyan. Yanî tiştê ku wan di serê miletê Kurd anî rejîma Sûrî û heta ev ev rejîmê ku Kurdistan kir ji bin destê wan de ne wek wana tade li miletê Kurd kir û li misteqbelê miletê Kurd. Baş e birêz Mihemed Seîd di salvegera 57an de yan vê serjimêriya awarte ku hatî kirin li dijî Kurdan piştî 2011an cî bi cî bûye. Banga te, gotina te di vê rojê de çi ye ji bo tevaya aliyên siyasî yên Kurdî, tevaya gelê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê yê di nava Rojavayê Kurdistanê de yên li welatên herêmî yên li welatên cîhanî, Ewropa? Walla ê min banga me ez divim temamê miletê Kurd karibe vegere erda xwe. Erd gelkî buhatir e ji ji aboriyê û ji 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 her tiştî. Vegerin erda xwe û nehêlin ku bimînin merteek ji ji dijmin re ku karibin dîmografiya mentiqê anî hatî guhertin. Nisba mezin îca ana ereb ketinê û û nisba bêtir gi milet êşiyayê yanî bi sebebê vê hicrahanê nisbak mezin ji keçê me man anîsat yanî xort bi çola ketin. Ez bang dikim temamê xortê Kurd. Bera ne di wî emrê xwe kin de bifikirin ino ez ê xwe di refahiyetê xînim. Vegerin em ê nan û dew bixwin û em ê hem em ê çi nexweşiya em karibin bikin bes em karibin ser erda xwe bin em erda xwe bernedin ji ber ku erda me nexweşiya me ye. Ez bang dikim çi kesê Kurdî ku li Ewropa û çi li Kurdistanê û çi li Tirka û çi li çanekarê ku bala bûne giş vegerin erda xwe. Erda Kurdistanê gelekî buhayî cem e. Gerek em lê miqate bin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Seîd Wadî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.